Di nava şeş salên ku dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê Efrîn dagir kiriye de ji bo guhertina demografiya herêma Efrînê ya bajarê Efrînê û bajarokên wê hema tişta ku ji destan tê her tiştê dike. Ev yek ji talankirina xwezayê bigire ji hovîtî û îşkenceya ku li ser welatiyan digire hemû digire nava xwe. Her di vê çarçoveyê de zivistanê daran qut dike ji bo şewitandinê bikar tênin. Havînê jî agir bi daran dixin û darên ku dişewitin jî weke vê carê weke fehmê dibin li bazaran difiroşin. Di nava vên van mehên dawiyê de careke din her li bajarên Efrînê bi taybetî ev diyardeyên ku sûcên dewleta Tirkiyeyê dike bi awayeke eşkere tê xuyakirin. Herî dawiyê piştî Recoyê vê carê gundên Bilbilê bajarokê Bilbilê ya Efrînê ji aliyê çeteyên dewleta Tirkiyeyê ve agir bi daran têne xistin û çeteyên ku agir bi daran dixin vê carê wan daran darên ku bi weke fehmê lê hatine di bin bazaran de difiroşin. Li gorî ku danên herî dawiyê derketiye tenê di nava şeş salên ku dewleta Tirk û çeteyên wê yên ku Efrînê dagir kirine de bi qasî 500,000 tenê darên zeytûnê ji aliyê çeteyan, malbatên wan û leşkerên dewleta Tirk ya dagirker ve hatine qutkirin bi awayeke giştî li gorî rapor û daneyên ku di raporên ku li herêmê de hatine parvekirin de tê gotin di nava şeş salan de bêtirî 21 milyon dar li nava herêma Efrînê hatine qutkirin.